Bangewaziya Partiyên Rojhilatê Kurdistanê ji bo girewa giştî. Navenda diyalogê ji bo hevkariyê, Kurdistan li hemberî tawanên rejîmê bedeng namîne. Bangewaziya mangirtîna giştî li Kurdistanê ji bo piştevaniya nerazîbûnên seranseriyên Îranê û şermezarkirîna cinayetên rejîmê li herêmên Kirmaşan, Îlam û Lûristanê. Gelê xweragîrê Kurdistanê. Hizb û aliyên siyasî yên Îran û Kurdistanê rêxistînên civaka sivîl, hêla nû ya nerazîbûnên seranserî li Îranê dikeve de hemîn roja xwe. Ew nerazîbûn nagotîneke aşkere, bilindû giştî ya dîne bi temamî li dijî komara İslamî, derbarê ve hemû nehametiya ku di dîroka destîlatdariya xwe de ji bo gelên Îranê diyarî kiriye. Armanca van nerazîbûnan li Îran û Kurdistanê standîna maf û azadiyê, vegerandîna kerameta mirovî û bidawiyanîna siyaseta înkarkirin, perawî sistîn, kuştîn, teror û cudakariyên neteveyî û çandîye. Kurdistan di 47 salên borî de peşeng û rêşîkenê ve nagotîne û çepera hertimî û destçeberneda ya azadîxwazî û berevaniyê li dijî komara İslamî bûye. Hervîha bi tevgera cîna, cîn, ciyan azadî destîlata diktatoriya komara İslamî, tuşî mezîntirîn keyrana şeriyetê li navswe û derveyî velat kir. Serhildana nerazîbûnan li herêmên başûrê Rojhilatê Kurdistanê jî nîşan da ku agîre ve raperînê hêj geşe, lewma xwe nîşandan bi tundî hatin tepeserkirin û li melekşayî, tawaneke mezîn hate afirandin. Em tepeserkirîna swê nîşandanan û girtîna şelkê nerazî û mafxwazê Îranê, ku siyaseta hertimî ya destîlata Îranê bûye, bi tundî şermezar dikin û bi mebesta piştevaniya li nerazîbûnên seranserî û hevpeymaniya digel hevnîştimaniyên swê yên li Kirmaşan, Îlam û Lûristanê, daxwaza mangirtîna giştî di roja pençeme, hejdehê berfanbara 1400'dan anku hejdehê vayeka sala 2026 de dikin. Kurdistan bi ve mangirtîna giştî careke din nayeke mezîn a din jî diktatoriya komara İslamî re dibêje û pê li ser mafên xwe dadigire ku azadî, vekevî û mafên vê yên rêwane. Daxwazê ji hemû partiyên siyasî û rêxistînên sivîl yên Îran û Kurdistanê jî dikin ku bi hevdengî û yekgirtî li hemberî tawanên komara İslamî, helwesta wan hebe û bersiva ve Bangewaziyê bidin. Bi cî hevgirtîn û yekgirtiya şelkê mafxwazê Kurdistanê. Partiya Azadiya Kurdistanê PAK, Partiya Cîhana Azada Kurdistanê, Sazmana Xebar Kurdistana Îranê, Komele Rêxistîna Kurdistana, Hizba Komûnîsta Îranê, Komeleya Zehmetkeşên Kurdistanê, Komeleya Şoreşgera Zehmetkeşên Kurdistana Îranê, Hizba Demokrata Kurdistana Îranê. Tamam, cêkine. Tamam, cêkine. Tamam, cêkine. Tamam, cêkine.